Va rojê dawî de li Rojavayê Kurdistanê hinek nûçe derkevin, hewldanên yekîtiyê hene, hin peyman hatine îmzekirin, daxuyaniyê wisa derketin. Hûn wa çawa şîrove dikin? Yanî em jî hinek tişta li ragihandine dibînin, taqîb dikin. Esasê wan çi ye tam em nizanin. Dibêjin işte mesela bi şirketeke petrole îtîfaq çêbûye. Hatta işte Sûriye jî daxuyanî da ku em vê qebûl nakin, ne yasayî ye, ne hiqûqî ye û petrolê me ji te dizîn falan. Yanî êk em zanin Sûriye di alî navnetewî de saziyê navnetewî, işte dewlet qebûl dikin. Yani wekî destlatîk, wekî dewletik. Ê bi wê jî 40 ser erdê bi, 40 ser bin erdê bi tiştê ki li Sûriyê de ê tevayî gelê Sûriyê ye. Ne yê hinika ye. Yani hinek nikarin ser vê war tasarrufe bikin, bikin milkê xwe. Me berê jî ew gotiye, niha jî em vedibêjin. Hatta ê xaseriyê bakurê işte Rojhilatê Sûriyê jî war digotin. Yani digotin ew petrol işte hemû zengînî ê ser erdê jî bin erdê jî ê tevayî gelê Sûriyê ye. A rastî jî ew e tavî. Yani ew anlaşmek bi şirketê petrolê ve çêbûyî çiqa di ve çerçevede em nizanin. Lazim e wer bi. Yani belki eger îro işte hinek pirsgirêkê aborî li Sûriyê hene, li ser işte bakurê Sûriyê jî hene, eger ku wa pirsgirêka didin ber çava ki hinek wa derbas bikin bo wek îtîfaq wer pêşxistine ki wê îtîfaqê jî di çerçevê Sûriyê de gor işte Sûriye pêşxistina em bo wê tişkî nabêjin. Fakat ki ne weye tabii ki lazim e me ser vê bisekinin. Ê işte alî yekitî netewî de jî li vêr hinek gav tên pêşxistin, hinek daxuyanî çê dibin. Li ser çi esasî pêş dikevin tabii me tam nizane. Fakat rastîk vê heye. Yani Rêber Apo bi sala li vê derê ma. Li vê derê kedik xwe mezin heye. Eger ki di nav Kurdê Rojava de ew fikrê netewî pêş ket, fikrê azadî demokrasî pêş ket, ew netçê wî karî ye, wî kedî ye. Çunku Rêber Apo nêzîkê 20 sala ew kara li wê meşand. Eger ki şoreşê Rojava pêş ket, di ser wî karî pêş ket. Bingehê wê de ew heye. Eger ew bingeha nebîna, ew kara nebîna, ew keda nebîna, ew şoreşa war nikaribî pêş ketana. Dîsa eger ki şoreş pêş ket, ki şoreş ki demokratîk çêbû, ki di nav gela de biratî pêş ket, yekîtî pêş ket, ki her gel bi nirxê xwe, bi nasnameyê xwe, xwe rêxistin dike, xwe îfade dike. Va jî giredayî bi paradigmê ki Rêber Apo pêşxisti. Paradigmê netew demokratîk. Veya ew şoreşa kir şoreşk demokratîk. Veya ew biratiya çêkir. Veya azadiya gela pêşxist. Bi wê eger spasiyek a çêbibe, berî her keskî lazim e bo Rêber Apo ew spasiya çêbibe. Çunke keskî wek Rêber Apo li vê derê ket pêş nexistiye, kar nekiriye. Alî îdeolojî felsefe de, alî paradigme de ew çekê mezin nedaye dest wek gelana. Tamamî vana heme Rêber Apo pêşxistin. Eger ki îro li vê dere işte ser meselê yekitiyê netewî civîn çê dibin, di bin ve de kedeke Rêber Apo wer mezin heye û paradigmeyeke Rêber Apo pêşxiste heye. Li ser vê ew çê dibe. Vana nebîna li vê dere ne şoreş çêdibî ne jî wer civîn çêdibî. Bi wê her kesik lazim e spaziyê Rêber Apo bike berê her her tişkî. Eger spaziyê Rêber Apo nekin, spaziyê hinekê dike bikin, va dibe gafleteke mezin. Veya kes qebûl nake. Veya gelê Rojava jî qebûl nake. Bi taybet jî jin û ciwanê Rojava qebûl nakin. Çunku wana bi Rêber Apo rastiya xwe fehm kirin. Ki çi qezenc kirin bi Rêber Apo qezenc kirin. Veya her rojî tînin zimên zata. Çawa ye Rêber Apo esas wernagirin? İşte her rû bi wê Rêber Apo esas werdigirin. Rêber Apo da xwe dibînin. Rêber Apo da bilindiyê xwe çêdikin. Li xwe xwe derdikevin. Vana hemû Rêber Apo bi wan da qezenç kirin. Bi wê ewna Qabil nakin war yani dervayî Rêber Apo spazî bo hinika çev be. Ka çev be berî her keskî lazim e bo Rêber Apo çev be. A rast ew e. We gelek.